Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedul Emin. Hamd û sena ji Xwedî erdê, ji Xwedî asîmana, ji Rabbil Alemin Subhanehu ve Teala ra. Salat û selamê Xweda li ser dermanê derida, Sultanê gula, fexrê kaînat, Hezretî Muhammed Mustafa Sallallahu aleyhi ve sellem ra. Selama Xweda Ezze ve Celle li ser we temaşevanên zêde qedirgiran ra, rehmeta Rabbil Alemîn li ser mirî we gişkiya ra bê înşeellah. Misilmanê ezîz car cara li ser telefonê, li ser sosyal medyayê ji min re yek pirs tên. Seyda di Îslamê de, di şerîetê de, di dînî me de ezabê qebrê heye an ezabê qebrê tune ye? Li ser vê mijarê, li ser vê qoniyê pir pirsên zêde ji min re tên. Li ser ezabê qemrê ez dixwazim çend kelîma bêjim. Misilmanê ezîz Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem li Mescîdî Nebewî ji sehabiyê xwe re xutbekê dixûniye. Ê ku ji me re vê xutbê Pêxember aleyhî selam yanî vê hedîsê ji me re ji kîse devê Pêxember aleyhî selam rîwayet dikê, Esma bîntî Ebû Bekîr e, yanî qîza Hezretî Ebû Bekîr Hezretî Esmayê û vêca kurê Hezretî Esmayê Urvê kurê Zubeyîr, navê mêrê Esmayê Zubeyîrê kurê Evam e, kurê xwe Urve îbnî Zubeyîr ji me re diya xwe Esma vê olayê vê hedîsê ji me re neqil dikiye. Va hedîsê ku ez dikê niha ji we re bêjim di kîtabê Îmam Nesaî Sunnenê de derbas dibe. Hezretî Esma dibêje ku em li Mescidî Nebewiyê ne. Pêxember aleyhî selatu weselam xutbê dixwînêye. Li pêşiyê me zelam hene, peya hene di hindir camiyê de, em jî li pê peya, li paş de li pê peya rûniştine, Guhdariya xutba Pêxember aleyhî selam dikine. Dengê Resûlê Ekremê mibarek bi zorê zorê xwe digeyînê guhiyê me yê. Ji bo wê jî em kes ji ciyê xwe nalivin, em guhiyê xwe didine hedîsê Pêxember aleyhî selam e. Li derekê de me dî dengê girî ji sehabiya hat. Dengê girî ji camiyê tê ye, ji dengê girî me fehm nekiri Pêxember aleyhî selam Ji sehabiya re çi got? Di xutbê xwe de çi got? Ji dengê girî deng nehate guhiyê me. Û vêca sehabiya bere girî da, em jî bi wan re giriyan. Me got dêmekî Pêxember aleyhîselam tiştekî muhîm, meseleke muhîm ji wan re gotiye, Ji ber wê meselê jî wana bere girî day. Me jî bere girî da, em giriyan, paşê xutbe xelas bû, me nimêja xwe yê cum'eyê eda kir, piştê nimêjê ku em ji camiyê derketin, ez çûme ba sehabiyekî, min got Resûlê Ekrem sallallahu aleyhi we sellem ji we re çi got, we bere girî da. Wî sehabî got ku Resûlê Ekrem ji me re got ku xwe ji ezabê qebrê sitar bikin. Xwe ji ezabê qebrê muhefaza bikin û xwe ji fîtnê Decêl biparêzînin. Xwe ji ezabê qebrê û fîtnê Decêl biparêzînin. Va her du tiştana ji me re gotin, me jî bere girî da, em ji ezabê qebrê tirsiyan, em ji fîtnê Decêlê tirsiyan, ji ber wê jî çavê me şil bûn, me bere girî da. Musulmanê ezîz, Resûlê Ekrem aleyhî selatu we selam di vê hedîsê de, di vê xutbê xwe de dîqqatê sehabîya kaşe ser ezabê qebrê dikiye. Car cara hinek dibêjin ya di Îslamê de ezabê qebrê tune, bes agirê cehennemê hey, ew jî piştê qiyametê ye, piştê hesabê meydana mehşerê ye. Em jî ji wan re dibêjin ku Resûlê Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem di vê hedîsê de behsa ezabê qebrê dikiye. Di kitabê Îmam Nesaî Sunnenê de va hedîsa derbas wê ye. Ez dîqetê we kaşe ser dereke dikim. Me gotiya diya me Esma got, Misilmana sehabiya di camiyê de ji tirsê ezabê qebrê û ji tirsê fitnê Decêl bere girî dan. Ew sehabiyê di hindir camiyê de, di hindir mizgeftê de ji tirsê ezabê qebrê û fîtnê Decêl bere girî didin, Xwedê hewînî ew sehabiyana kî ne? Di nav wa sehabiyana de eşereyî mubeşşere hene. Li ser rûyê erdê Pêxember aleyhî selam bi devê xwe. Mizgîna cennetê dayê deh sehabiyayê, eşere-î mubeşşere em diwêjin, li ser rûyê erdê mizgîna cennetê êsandine. Di navê wa sehabiyana de ehlê Bedrê hene, Pêxember aleyhîsselam behsa ehlê Bedrê dike, got kî tevle şerê Bedrê biyese, kî teve herba Bedrê biyese, kî biye eskerê Bedrê yese, ew jî ehlê cennetê ye. Resûlê Ekrem mizgîna cennetê dayê ehlê Bedrê ye û di nav wa sehabiyana de ehlê Xudeybeyê hene. Yanî bîata Ridwanê. Ew ê ji bo umrê ji Medînê derketinî berê xwe danî Mekkê, paşê destê xwe danî ser destê Pêxember aleyhîsselam bîat kirinî. Ji saxbûnê, ji mirinê, ji her tiştî re Ya Resûlallah em ji te re bîat dikin gotine. Resûlê Ekrem Mizgîna cennetê dayê ehlê Xudeybî ye. Ridwan bîatî ye. Berê xwe bidinê ki va hersê cemaetana di navê sehabiya de hene. Pêxember aleyhîsselam ku behsa ezabê qebrê dike ev sehabiyê ku mizgîna cennetê ji Resûlê Ekrem sallallahu aleyhî wesellem standinê ev sehabiyana guregur beregirî didine. Pekî ev ezabê qebrê dilî sehabiya ji şûnê derdixê, ji ci derdixê, ev ezabê qebrê, tirsê ezabê qebrê çavê sehabiya şil dikê, di hundir camiyê de tev bere girî didin, wiqasî wana ditirsînê, ev ezabê qebrê çima me natirsînê? Çima em ji ezabê qebrê natirsin? Ezabê qebrê 100% heye, Rebbil Alemîn Muhafaza me teva ji ezabê qebrê bike înşeallah. Pekî tiştekî wekî royê, wekî tavê, wekî hîvê hey em zanine hey li pêş çavê me yê em zanin em jî dikê herne qebrê ye. Qebra tarî li pêşiya me yê di qebra tarî de jî ezab heye ezab. Em vê tiştê jî zanine pekî çima ev zanebûna hinekî dilî me jî şûnê dernaxê. Hinekî çavê me jî şil nake. Çima ezabê qebrê me natirsînê, çima sehabî ji ezabê qebrê ditirsine? Xweda Ezze we Celle îmanê me jî hindekî din zêde bike, bigeynê derecê îmanê sehabiya înşeallah. Û misilmanê ezîz, Resûlê Ekrem sallallahu aleyhi we sellem rojekê di ber goristanê re, di ber merzel re derbas siwê ye. Çû li ber tirbekê sekinî, li wê derê çavê xwe şil bûn. Ji sehabiya re got ku, Herin ji min re du sê darê şil wûnin. Sehabiya fehm nekir. Çûn ji darekê çend darê şil qut kirin hanîn, Resûlê Ekrem bi wa destê xwe yê mibarek ew darê şil li belgi serê wê tirbê çandin. Paşê got ku, Va birayê we yê misilman di qebrê de ezê bidiwûnê ye. Belkî, belkî û mulûrkî, belkî Xuda Ezze we Celle ji bo xatirê va tayê darêye şil ezabê birayê we yê misilman xefîf bike. Belkî. Ji vê hedîsê em çi fehm dikin? Ezabê qebrê heye gelê misilmana, ezabê qebrê heye. Rebbil Alemîn muhafaza me teva ji ezabê qebra tarî. Înşeellah sitar bike, me teva ji ezabê qebrê muhefaza bike. Xweda Ezze we Celle îmana me teva zêde bike. Gelê misilmana ku sehabiya peyva ezabê qebrê bihîsin, wana ew gotina li ser ezabê qebrê ji devê Pêxember sallallahu aleyhi we sellem bihîstin, çawa bere girî dan, Çavê wana şil bûn, gurregurrê girî kete hindir camiyê, ewana çito ji ezabê qebrê tirsiyan? Gerege em jî wekê sehabiya ji ezabê qebrê bitirsin û ji bo wî qebrê heqîbê xwe tiji bikin, haziriyê xwe bikin, ji bo wî piştê mirinê li ser vî erdî em bişixulin, semedê ku em ji ezabê qebrê werne parastin înşeellah. We teva emanete Xwedê dikim. Ez ji we re dua dikim, Rebbil Alemîn Ezze we Celle duayê me teva qebûl bike. Ji bo ku em ezabê qebrê werne muhefaza kirin, em misilman ji hevdu re dua bikin, em misilman destegê bidine hevdu, li ser vî erdî em tev bi hevdu re ji bo binî vî erdî bişixulin înşellah. Bimînin xêr û xweşiyê de, Rebbil Alemîn Ezze we Celle dereca me teva li cennetê bilind bike înşellah. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.